Temaşevanê hêja, bînê xweş tevî xwişk û birayê hêja, temaşevanê Rojava TV. Hûn xweş saweta te xelek kemê nû ya dor derman sekan Rojava TV. Wek hûn dizanin her roja yekşembê dem 5 êvarî xelek kemê nû heye ya dor derman sekan Rojava TV. Îro xeleka me taybetî xeleka li ser nexweşxana Sûrî a pîspor li bajarê Qamişlo. Ev nexweşxaneke mezin a rastîka 2023 ava bû dest pê kiriye. Em ê mêzên em nexweşxananekê çi beş tê de hene, çi karmend tê de hene, çi karê xizmeta pêşkêş dike, beşê hewarî, beşê taqîgehê, beşê dil, beşê neştergeriyê, çi pîspor tê de kar dikin, çi sîstemayê nake ya kar e. Em ê tev de vê xelekanekê û guftûgo kin bi karmendê wê nake re kerem bikin. Fermo. Temaşevanê hêja Mîrê Xweştevî, xwişk û birayê hêja temaşevanê Rojava TV. Îro xeleka me taybet li ser nexweşxana Sûrî a Pîspor li bajarê Qamişlo ye. Taybetî ev nexweşxaneke rastîka gelekî baş e û hêja ye û yanî ev cara wisa xweşikê digerim gelekî maşallah çi gotî destkeftiyek gelekî mezin e li bajarê Qamişlo. Xeleka me ha îro guftûgo kim Doktor Yehya Sedûn re pîsporê nexweşiyê ê mêjî ye. Ew jî karê xwe li vê nexweşxaneyê dike. Tu dixwestî hate xeleka me. Çawa dî başî? Serçava gelo xêr. Xêrhatina te dikim û kadrê te yê hatî her û sehla serçava. Gelek spas saet xweş doktor. Doktor ev nexweşxane kengî dest pê kiriye çi qas çê bû? Doktor ev nexweşxane ev teqrîben kete sala sê ya de bi karê xwe dirabê. Taban di wextekî de hat wextekî felen mintîqe bi hacetî vê vê meşfe kewke vê meşfe habê mixedem bê. Meşfe dest karê xwe kiriye û kete warê Xizmetê de ji sêzdehê heyva niha 2023. Sêzdehê heyva niha bû 2023. Sê sal kêm tiştek çêbû yani. Tamam. Eyn teqrîben sê sal sê sal kêm tiştek. Ev sê salê wê karê xwe dirabê û elhamdulillah umûr xizmeta gelek camê re kirine. Doktor nakê niha îro em lê geran gelek beşê neke. Dikarî wek kurtasî bêjî çend beş cema heye, çû çi cema heye? Xwedê doktor ev niha em li beşê meşfê hemû îxtîsasat mewcûd in û mixedeme ji hemû îtîcahate ve ji nahiya ji dest destpêkayê ve ji wextê derbas bê meşfê qismê îsafê meselen îsaf mixedeme Doktorê muqîm 24 saeta tabîb emrad daxiliyê tim û daîm mutewacid e 24 saeta. Ji nexweşxanê ve daniye. Me ji aliyê nexweşxanê ve karmendê me ye û ratibî wî nakê ji kîsî meşfê ye jî û nexweş tê tê xedimandin û bi teqrîben bi nisful qîmê ne û xizmeta wilo yanî ke teklîfê maddiyê jî ne ew teklîfa wilo zêde ye. Ew şuma beşê beşê hawarê yani nexweşiyê sivik bûn karin û nexweşxane xwe beşênê. Nexweşxane doktorê daxiliyê doktorê daxiliyê mewcûd e 24 saeta tiştê jê re were xwestin nexweş ne ne bi hacetî qebûlê bê Taban bi hacetî qebûlê bê yan hacetî tişekî pospor bê dibe kê exissaiyê ji wî îxtîsasê hinekê. Ew ewil nexweş diqeyimênê piştre dibe kê exissaiyê jê re metlûb. Ya ema nexweş dibêjin ez nexweşê filan kes filan textorî me ez dixwazim filan textor werê min bîne em jê re dibakirîn de îxtîsasat hemû mewcûd in û kadrê me heye û elhamdulillah umûr miyesser in. Bil îdafê li qismê îsafê tiştek heye dibêjin de ğurfet el în'aş û cîrahat suxra ew jî muceheze bi ğurfet în'aş. Ew jî li beşê hawrê ew jî xwar e. Temam doktor di îsafê bi xwe de. Ew tim karê nexweş de ceh de tê nexweş wana. Nexweş tê li wê de în'aş kirin în'aş qelb rîewî bil îdafê îla în'aş qelbî û tê nebandin heta derkevê înayê û tê heta vece werê ser menfesê heger hewceyê menfesê bî ne hewceyê menfesê bî nexweş Taybetî jî nexweşiyê ê ku rewşa zehmet bê ê ku Tamam nexweşê nexweşê mesela ketê qusur tenefusî de yan dilê wa sekinî bê yan dilê wa sekinî bê ew li wir karin hêl cihê hawarî bi xwe xizmetayê bikin. Li hêl îsafê berî ku ê pispor jî were. Nexweş nexweş hêl îsafê wela derbas bê îsafê tê în'aşkirin tê xedimandin qelbiyen û qelbî qelbiyen û rîewiyen heta derkevê înayê. Tiştê jêr lazim lê dê tê kir. Tu bêjî nexweş ne nexweşiyê bêjî êl nexweşanê razin. Ew heke dixtorê pîstorî nake razên. Tamam. Ew mesela rewşayî nake tê xwestin neştergerî bê yan tişek bê. Ew ê çi beş cemane beşê ê ê hundirîn ê daxilî û beşê ê neştergerî. Hemû çik hene mewcûd in. Dikare hejmar bijmêre ji bo nexweş zanibin. Dikarin hemû çika bijmêre. Min ji destpêka isafê dest pê kirin. Piştre li qismê isafê tiştek heye dibêjin de qismê mexber. Qismê mexber muceheze bi kafet li enwaê ecîzê yê mutetewir cihazê hirmonî, cihazê gazata, cihazê demewiyata hemû çik mewcûd in doktor. Piştî re tê tê qismê eşea, qismê eşea eşea besît heye, îko heye bil îdafe îla tebeqî mehwerî ev mewcûdatê hinakê cihazê eşea besît neqal heye. Qewsî mewcûd in. Ew neqaş bo çi karin hem mesela xweş li mal sûtkî bigirin. Karê herê mal jî sûre jî bigirê û karê herê cim nexweş li ser serîr li ser textê wî nakê oda wî ya razayî jî karê werê sûret werê girtin. Di înayeta de sûretê neqal tê girtin. Beşê te behs kirin beşê ê taqîgehê û ê tîşkê ev nake ew 24 saetan e? 24 saet e doktor. Karmend jî lê kar. Nexweşxane Mustenfira istinfarek tam 24 saeta di xizmetê de ye û. Yani nexweşê saet çarê fecrê were yan çarê esrê were weke hevdu were. Weke hevdu were. Hemû kes lê hene. Tamam. Tu hem dît li ew li taqiye qatê erdê ew cem hene klînîkê pispor hene. A klînîkê pispor hene doktor. Klînîka ez ê ji xwe dest pê bikim ya emrad asabî ye ez doktor Yehya Sadî im. Cîrana min Dektora Zozana ya Nîsaîyê ye. Di cem wî de Dektor Hisên Hilû ye, Dektor Exisayê Daxilîya Hedmiyê ye û Exisayê ERCP ye. Em ê niha behsa vê vê tiştê vê vê nahiya ERCP jî bikin. Ya di cem de qelbiyê ye, dektorê me gelek in. Elhemdulillah şolê heft textora ye. Yewmiyen yek minawba û yê ew'iyê jî têne wê xurfê bi îtîbar îko wî'aî jî ji war lazim e. Çar pênc dextorê me hene. Xurfa di cem de di kiliyê ye. Doktor Xêredîn mewcûd e tim û daîm. Bil îdafê île xurfa ya piştî wê nakê Doktor Mezlûm e ev nakê cîrahet li bedanê û cîrahatê tecmîlî ye. Û ya xurfa ewil Doktor Mesûd Şêx Mûsa îxtisaî cîraha amê ye. Bêje pispor hemû cem hene çi karim. Mebdeiyen ez karim bêjime te meşfa Xaseten sebahî mixetaya taxtiye tamê çi tiştê isafî lazim bû tê xedimandin nexweş. Ev navê Şemlê ev nakê ya dermanxaneyê. Ev nakê dermanxaneyê doktor ev nakê ev dermanxane nakê 24 saeta 24 saeta di xizmetê de ye kadir mewcûd e doktor Rosîm û karê xwe dirabin 24 saeta seydilî vekiriye di xizmetê de ye û hemû tişt mutewefir e. Çi li derman lazim bê Hemû tişt mutewefir e ebeden doktor. Çi dixwaze înşallah telbiye dike û meşfa muceheze. Tu niha mîna beşê evê dil wana kî evê cihê qestera û niştergeya dil te behs dike. Doktor cihê qestera qismê qestera teban qelbiyê heye qismê qelbiyê heye û qismê înayê qelbiyê heye înayê qelbiyê û cirahetil qelb jî heye. Înayê qelbiyê daxiliyê qelbiyê nexweşê razandî heye nexweşê qesat re hene qestera teşxîsiyê û şebekat hacet bê şebekata ji war deynin betariyat pêsmêker tê rekibandin bi kul sihûlê li cima û nexweş bi hacetî mecazata bê Xurfa me ya emeliyata ye cirahet el-qelb cahiz e. Dilê vekirî jî got dilê. Vekirina singê, vekirina dil ti mişkile tune ye ebeden. Û ciraha ke cirahet el-qelb jî û ke ciraha sedriyê jî ciraha sedriyê jî kadrê me heye û û xurfa cahiz e ji bo mecazata û ji bo Ew nake ew beşê nake başqe ye. Ew beşê li halê xwe ye. Hemû tiştê tê de hezir e. Tu namîne beşê ev ê Îtîbar qelb sun'î heye, qelb sun'î heye û tawla wê nakê teybetmendîka wê hinakê heye û idda wê nakê li halê xwe ye û ev tiştê hinakê divê miho bi eyn îtîbar bistêne û ji ber wilo xurfa me ya cîrahet li qelb çênabê ey emeliyatê dî tê de werine çêkirin illa ji xeynî cîrahet li qelb pê ve. A ebeden. Belkî winakê odeke mezin e girkê û ode jî pîş pê ve jî hene. Odeke mezin e û ode mucehhez e. Taban oksîceyê merkezî ye, qelb sun'î ye, tawla wê nake, tawleke xas e bi wê ne û bil îdafê île. Idda wê ya cirahê taban iddeke xas e, mubaidatê wê nakê xas bûye ne û. Tuna beşek hebû çi beşê ê guhdane nexweşa giştî wek dibêjin ICU înayê muşededê ya giştî hebû te goya hate behs kir te goya taybetî ya Înayê qelbiyê jî heye û înayê amê jî heye doktor. Ewa ya giştî ji bo çi wina? Ya giştî ji bo çi nexweşê neh textê me ne neh textê me ne tebîb înayê muşededê li cim e Muqîme di meşfê de 24 saet e. Ber nexweşa razaye. Li ber nexweşa razaye kadrê me kadirekî muderreb e û kadir xibra wî nakê xibrek baş heye mutabaa nexweşa ser menafisa û va tiştê nakê dike. Tor ev beşê dî ev ê ê zarokê biçûk ê incubator yê hewadna doktor hewadnê me Hewadnê me hene şolê heşt hadna ye bil îdafê re xewasat sê du xewasê me hene ew xewasê hinekê seraha yê mutetewirî û ehdes jî ew in niha mutemekin in. Tu niha li ser aliyê rastîka min dî nexweşa rastîka yek rastîka bêjî ku tu kurajî duya xwedêyek bêjî nexweşxane paqij e gelekî. Hûn çawa dikin ji bo hîn ev nexweşxane paqij bimêne? Xwedê doktor. Çi karmendê taybetî yan ê hej paqij e? Yê hej paqij kadrê gul ser wilo disekinê ev taban werdiyat in. Oda fabrîkeke taybet û li wan çi dikin? Em mutabaa vê tişê hinakê dikin. Taban yanî weke gotî taqmê me yê îdarî ye li vê derê ew mutabaa yê paqijkirinê jî dikin. Şolê 65 amila li cima heye. Mabên li Hirasê Hirasê û neqil em dibêjin wan nake emal neqil emal neqil yanî xizmeta nexweş dikin xizmeta ji destpêka ku nexweş derbas bê meşfê ew karê xwe dirabê dirajê nexweş û deynê ser neqala û dibê ser îko dibênê dibê tehalîla û ji bo texîrê ji bo texîr çênebê û ji bo Ehl bi rehetî kê bihsin biçekî ebe ser ehl kêm bikin. Tu ev nexweşxaneyê mezin rastî ev tecrîbeke nû li herêma me yanî karmendê we çend in? Xwedê doktor yê giştî em nikarin bêjin me te edet bi debit çiqas e bes yê yê paqijkirinê şolê 65 e. Hemşîre û temrîd temrîda me şolê ew jî teqrîben neqeba 40 û 50 û 50 de heye. Feniyê texdîr di înayê de şolê 15 bîstekan e neqeba her du înayeta de. Înayê qelbî û înayê amê. Qismê me yê muhasebê doktor qismekî yanî mutetewira muhaseba manakê hemû cik muhasebê merkeziyê heye û muhasebê fir'iyê heye. Fir'iyat hemû cik dirya Komputer re tê hewlandin cim ferzandin ferz tu zanî edbara nexweş tê meselen emeliye wala daxiliyê menamat menamat temrîd hemû tişt li ber çave tê ferzkirin û her yekê tê ferzkirin ser komputer bi xwe û ne kesek pê ne aciz dibe û û wextê ku yek bixwaze mutabaa ew muracaa muhasebê bike fewatîr cahiz in. Fewatîr em didin seydeliyê wextê derman tê serfandin em fatora înakê pê re din dixine mizdaqiyê mizdaqiyê û teban hemû tişt nivîsandiye û hemû tişt em em kamil mesuliyet rajîne. Tiştê li gor sera ya fermî ye. Ey neqdek ey neqdek ey pirsek em cahiz in ku em bersiva wanakê bidin ser mewduê es'ara û debt el es'ar û Doktor ez ê ebsat mîsal ji te re bêjim. Niha di Qamişlo de heye muayene 50,000 wereqa. 50,000 wereqa ne tiştek e. Tamam. Na na resûmê me niha ey nexweş were cime îsafê nexweş tê qeymandin ji qîbel tabîb emrad daxiliyê ve exisayê daxiliyê ye. Doktorê li cime li îsafê dewamî hemû exisayên daxiliyê ne. Û hinek ji wanakê fer'î hene, daxiliyê hedmiyê jî hene û daxiliyê esebiyê hene û daxiliyê amê hene. Muayena me 50,000 e mea resm el îsaf. Yani cana nexweşin tên nexweşin tên dibê fatorata 50,000 dibê dibê yaxî min yê doktor nedayê de. Kurim got yaxî yê doktor û yê îsafê û yê meşfê hemû çikê 50,000 dibê yaxî ne maqûl e. Yanî ev jî heye. Ev jî gaznê we tu ev nakî rastî jî demekê li Qamişlo taybet ji aliyê elektrîkê ve ji aliyê avê ve zehmetî hebû. We çawa kirin ga? Ew nakê doktor Xwedê me gelek muanat dîtin. Heta heta me ev xedematê hinakê ji di eminan de ji nexweşa re û ji muraciîna re û ji murafiqa re me gelekî muanatek dît. Me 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 sê muwelid kirîbûn, me danîbûn cim camêrekî me kehrebe jê dikişand û me jê me jê em pêr dikirîn. Me kirîne û me jê em pêr dikirîn heta me wî kehrebe da me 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 di emina. Vêca mêzêne muanat yanî û ev niha ya ya enerjiya rojê ji we danî? Me enerjiya rojê ji daniye Doktor meşrû'ê elektrîkê li ser me kelifiye heta nihakê 165 hezar dolar ev nihakê bes meşrû'ê kehreba tenê ye. Mêzêne çiqa muana heye heta heta tu vê mebalixê hinakê biemnênê û heta tu ve xedematê ha ji ji milet re biqedimênê. Vêce milet taliya ma talî tê nerazîbûna xwe dê xuyakirin. Exî ke meşrû'ê tebabê û tebabê di vî mewdû di vî welatî de hel nabê heta ku temîn sihî şamil çênebê. Doktor muwatin ne musteed e, ne musteed e werê meşafiye û pereya li ser xwe siheta xwe serf kê. Belkî li cîhanê hemûkî biha ye ne bes Heqê li cîhanê hemûçkî biha ye doktor. Doktorî biha ye yanî doktorî derman Bil'ekis ev nuqta hinakê ev nuqta hinakê behwerka ji cemî'ê welatê alemê erzantir e. Ti textorê ti di mewdû de yî doktor. Va li cem me. Bes li gor miletê me wekî zehmetê bû. Miletê me miletê me çima zehmet e doktor? Ji ber ku wardê wî nakê yewmî wardê wî yê yewmî tune ye ne ew wardê zêde ye. Yanî tê ê muwatineke di sibê heta êvarî wê derkevê meselen 100,000 wê bişuxilê. 100,000 yê bê exê ez çima cem textor min 75,000 min dan. Zehmet e pê. Pê zehmet e hinekî pê giran e. Xwest heke ser vê mijareke hinekî ji nexweş re gurtugo kiriba eva ya temînê dewletê cîhanê hemûkî ê got şixulê cihê şixulê ew pere pere nexweşiya wî bişuxulê neşuxulê tiştek heye dibêjinê de temîn sihî temîn meîşî temîn sihî doktor bîkûn bitaqa te ya temînê heye tê de şerîkat hene şerîkatê muteaqid Yê ên ter tê derbas bibe meşvê perayekê tiştekî nadê. Va dewletek weke dewleta Tirka bi temîn sihî li cem wanakê heye. Li Xelîc wanakê hemûçik temîn sihî heye. Li cîhanê hemûçikê li cem me na doktor fîat ne tenê çêbikin. Destpêka wê de yê mamosta bûn yê mozifîne dewletê ne hemûçik jî ne Anasirê me yê. Dest pê kir û ev şer çêbû sekiniye. Nekemilandin doktor, nehatine xetandin û mewdû'ê wanakê nizanim sistbûnek tê de hebû neçû serî. Ew temîna sihî. Temîn sihî divê tu ji mujteme hemûçkî re çêke doktor. Heta xitiyar divê temîn temîn sihî hebe û temîn meîşî hebe. Temîn sihî jî hebe û temîn meîşî jî hebe. Doktor Sûriye exna dewlê erebiyê ye. Sûrî exna dewla erebî ye û efqer şe'b e. Heta nihakê tu zanê xaniyê me ax in û kerpîç in û alemê ebrac çêkirin, ev perê ha çine ku dirê kes nizanê. Exê ji heqê muwatin e, ji heqê muwatin e ku inu jiyana mutalebe bike inu bi jiyaneke xweştir ev perê ha çine ku dirê. Niha tu dimêzênî miletê me, miletê me li vê dirê milet Gundin hene di cim rimêlan de ne. Ka filan kes walla wa li Cunûbê Efrîqya şixulê. Çima li Cunûbê Efrîqya şixulê? Rimêlan cim te de ye axî. Rimêlan cihê vî însanî hinakî di rimêlan de nîne ku bişixulê. Doktor mijareke giring e gelekî. Erê doktor veca em nakevine mewdû'ê îqtîsadî de. Mewdû'ê îqtîsadî mewdû'ekî dirêj e. Em ê li tenduristiyê tenê bihsînin. Doktor hemê ne dawe programa xwe çi şêdê te ji nexweşa re ne taybetî? Walla peyama me ji milet re doktor Ino hej tenduristiya xwe hebin tenduristî siheta miho ku çû ser hemû tiştê re ye tiştekî dî miho di heyatê de ku ino mane jê re hebî êdî namînê. Te bi rastî divê sihet ku çû sihet ser hemû tiştê re ye. Û em hêvî dikin û û rîsala me ji vî miletê ha re ino exî ti bi hacetî çi bûyî ji nahiya tenduristiyê ve meşfa Sûrî texesusî deriyê wê vekiriye li pêşiya we û ti cara mewdû'ê maddê ji xwe re neke a'iq. Weke tu tê ey meşfek ne bes meşfek e keenu tu werê meşfeka wetenî tê îtîbar bikê. Yanî kesekî mustehîl e meşfa Sûrî texisûsî bêje yekî ez îstiqbala te nakim û ji bo wî maddê yan ew îstidada hal ci me nîne. Ew firsat ew ye yekî vê ci hejar bê û rastî ke nikaribê hûn çawa bikarin alîkariyê bikin? Doktor em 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 ke meşfa em cahiz in xizmeta yî bikin û talî me nehate qedandin ke meşfa kadir kadirê me yê meşfa wî bi xwe jî cahiz e û destê xêrê zehf in û em ti cara nahêlin kesek li erdê bimêne înşaellah. Gelek spas saeta te xweş dikesî. Spas dikim. Tamaşan hêjan hema tine beşê tîşkê nexweşxana Sûriya Pîspor niha em li Em li oda CT scan in yan tabaqê me her bi dayê Elî Dejê de. Birêz Yasir Ehmed Osman karmendê tîşkê ye û ji karmendekî li vê nexweşxaneyê kar dike. Tu xêr hatî. Çawa tu baş î? Ehlê selama doktorî ehle û sehle. Kek Ehmed ev nake cem we ew tabaqê şev û roj cem we heye cihazê CT scan. 24 saete şegale. Eşa 24 saete şegale. Em meşfê we gotî xedemat 24 saete şegale meşfa me. Çi çi alevê ê tişkê cem hene? Wek erebî jî ecîzê eşa çi cem hene? Tabaqê cem heye, eşa besît heye. Îko heye ev her sî cema hene. Ev nakê ji hergav ê pîspor şev roj tê. 24 saete şexale. Ev nexweşê qezayê wan nakê ê hewadisa ê hewarî. Evet çi kengî werin bicahizin ê me 24 saete her vê dirê em bendî nexweşan em. Ew haka mesela tiştekî hewarî nebê jî kê nexweşê adî jî çê dibê yanî. Adî bê çilo bê. Ew çiqas wext dixwe nexweş heta got tê û ew tişkê bigire sot bigire û derkevê çiqas wext dixwe. Na tewlî hema bi bajarê bes bo nexweş giha vê dirê. Başe tem digirin sûret jê re. Em yanî we gotî di xidmetê de 24 saete em nasekinin. Herkes em dît ew ser cihazê komputer wa jî fitke hûn tê de hûn tomar dikin hefz dikin tê de. Em hefz dikin tê de hêlin kengî ji war lazim bî em CD wa. Yani xweş demeke berê jî hate bê cem we tê de heye. Cem me kengî bixwazin dine wana. CD jî dine wana. CD wana dine wana cahiz dikin. Û doktorê ê pispor ê tişkê jî hene cem wan. Ê ixtisasî aşa. Cem doktora doktora Nefel Vêdirê ye, doktor Silêman Ehmed Vêdirê ne her du ê ku ji me re çê dikin û teqarîra jî deynin. Yani şev roj tu ew jî ew jî 24 saeta Vêdirê ne. Em kengî wan bixwazin Vêdirê ne. Tu ev nexweşiya evê carna jê dê derzî ji war lazim e derziya ya ew pak heqin a. Eywa. Ew çawa dikin ew? Em derziyê xwe ew dikirin. Ya em dirzî mesela em dikerin em dine wana û gotî esarê sûkê ne. Nexweşxane hemû tişt yanî amade ye hemû tişt feyde dibê vir. Ebede hemû vir cahiz e. Birakê ez dît jalê ew ew enerjiya rojê ji we danî bû ser banê nake yani cem xwe dikê jalê kehrebe pirsgirêk nemaye cem wan. Jalê elektrîkê wa ve pirsgirêk cem we nemane. Na na cem me nemane. Şev û roj cem wa ye. Şev û roj 24 saete şexal ebede. Kusura bakma gotin ku yekî hawarî heye biçikî te me tu jî xêr sata te xweş bê. Ya lo sehlen doktor. Alî selamat. Ya lo sehlen. Tamaşan hêjan hatine beşê teqîgehê weke bi zimanê erebî qism el mexbera binakî. Ev li maşallah mezin e û komek alav tê de ne û gelek gelek kar tê de heye. Birêz Ehmed Musewer ew jî karmendê tenduristiyê li teqîgehê de kar dike. Xur sanetî xeleka me. Çawê di başî. Dîvarkêşa tu ev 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 alevê te got ê eywan ê şewar de ya. Ji bo tehlîla sodyumê, potasyumê, kalsiyumê, klorê. Ev yek ser kar dikin û ev ê din jî ê ihtiyat yanî. Em ti carî nahêlin bisekinin. Ev ê gelkî hewarî ne, ev ê şewar de û ê gazê xwînê jî kê. Ê gazê xwînê hene li cîkî din ê wan yanî bes em bigihên ser vê. Çi ser wî alevî çê dibe test xwînî ve? Sodyum, potasyum, klor, kalsiyum ser vîna tê şewirandin. Ev tenê taybet ji bo şewarê xwînê ne. Ev encamê cih derdikeve. Ha encamê cih derdikeve bes berê muayerkirî caz e. Elektrodatê wê tê de ne. Çi alevayê dijî ke dikarin kî ji me re seraş te dibina. Ev te got ev çi alevê çi bireke Ehmed Ev ê min yê hormonatê alî ê kîmyalî efwen. Em hemî jî ser dişixulin. Şekir, şuhûm, kolesterol, kreatînî, JBT, OT çi lazim bê di vir em ser vîna bi kar ditînin. Wextê dexta şixul gelek bi em vîna sibaha bi kar tînin. Piştî saet sê pê bi ê menî biçûk hene em kar tînin. Heta kar çend nexweş e pevre? Evaya çend nexweş pevre tê meşandin. Çend nexweş û çend test her nexweş? Çend test yani çiqa hebe bê meşandin ser. Çiqa test çend nexweş her nexweş dê 10 testa jî bê. 10 testa jî bidê meşandin. Çiqas wext dixwe heta saet yani. Çend nexweş saet ke saet û rib ke tê meşandin. Birakê Ehmed tu got ev çi alavin evî dî alavê. Evana ê menî wek dikaribe şekir şuhûm kolesterol bes isafî. Mesela yekî hat isafê Dixwaze encamê zû derkeve em ser vana kar dikin. Û naxin ser ê mezin. Na naxin ser ê mezin. Tedî ê mezin em gelekî pev re dimeşin. Mesela 40 nexweşî pev re em derbas dikin. Ya 15 nexweşe heseb kemiyê. Evana ê îsafê ge em zû tehlîlê wana derdixin ki doktor mistacil bi yek şekerî kêm bi yek kreatînî bilind bi. Nexweşkî hewarî bi tenê bi. Nexweşê hewarî bi em acil ser vana dişoxilin em derdixin. Ev di do jê li cem e ne. Yani şolê nexweş gelekî zû dimeşe li cem e. Em nahên te dirêj Weke ji têsta ji te re çêdikin ew nakî. Bê çi çêdike ew jî derkeve. Çû çû ê gol têne bîra te. Şeker, kolesterol, kreatînîn, JBT, bewlê, hemdulbolê, çi hebe sêkeyê, qelewiyê, LDH'ê çi hebe em ser çêdikin. Rekan ew karê we li vê teqîgê hûn çend şev roj bi heye? Ev şev roj 24 saeta mixbera me nayê girtin. 24 saeta wekî yani. 24 saeta. Em sê werdîne nayê girtin. Heşt heşt heşt. Û kîja xwe tê bê xwîn tê kişandin jî xweş û tê tê kirin. Kîja bi berê sibê bi nîvê şevê bi ê hewarî bi kengî bi mixber 24 saeta vekirî. Ka hûn çawa dikî ji aliyê xwînê we ve kes nexweşkê xwîn jê lazim bê hûn xwîn ji ku tên benga xwînê cem we heye? Benga xwînê cem me tune bes alem tên em ji wan dikişînin. Belkî benga xwîn li Qamşo hemû kî tune nî. Hemû kî tune ye bes wextê ku çêbibe em ê jî bisekinin li cem wan nabînin. Berê li Qamşo hebû dijim her dijî niha belkî. Sekinî na. Sekinî ket kar nakin. Ev jî gaz neke ma ji lazim e benga xwînê. Gaznê jê dikin wala. Yani xelk tênê û dixine kîs de û dine wan ekê. Em ji wan çê dikin caz dikin û em tehlîlê giştî ji wan çê dikin ê selamet. Çi test testan çê dikin ser xwînî ji bo ku nexweşî ne çê jê. Stralî û ICV û îdiz û sivriz jê wan çê dikin. Ev nakê cem ew jî 24 saet li vir heye. 24 saet. Yani xwînê nedin êle em xwînê nadin her tehlîl çê nebin. Birakê Ehmed tu got ale vê ê çi ye? Hormonata. Ê hormonata ye. Ev çi hormon ser û iftiyar va û hinê xidab glukozî jî em ser dimeşînin. Ha. Ew jî heta çend nexweşan karin ser çê bikin? Em yek yek dimeşînin. Ev yek yek yani. Yek yek em dimeşînin. Her nexweşekî tiştek tenê her nexweşekî gelek tişt jî Her nexweşek tiştek tenê em derbas dikin em dimeşînin. Hatina wê heye em karin ser bişonin şeş heft nexweş ev pev re. Bes em yek yek derbas dikin. Mesela çar pêncek derbas bûn em karin hatina wê bişonin. Yani ser Elî ji te got ev yani xizmet xizmetê cem we şev û roj hene. Nexweşê ji derve jî karin wer cem we nexweşê me nexweşxaneyê tenê. Nexweşê me ji derve gelek tên cem ez çê dikin. Neymeş neymeş vê tenê. Yani ji xelkê hemû kar vekirî ne nexweş. Ji xelkê hemû kar vekirî. Û heke nexweşkî mesela erd girtibê nikar bê mala xwe bê hûn çawa tên war? Em cem xwe dişînin. Kesek çê jê dikişî hûn vekirî. Hevalên me hene karmendê me hene ji war dikişînin. Tu çi dixwazî ji temaşevanê re bêjî temaşevanê Rojava TV re? Me tema ê yani heçê bê ehla û sehla mexber 24 saeta vekirî. Ji xwe esarê me û ê sûkê wek hev in yani. Şev û roj wek hev in. Şev û roj wek hev in. Şev bi bi ro bi. Yani ji kir saet çarê sibehî çêkê û nîro. Çarê sibehî 10,000 ê berê û nîro jî 10,000 ê. Tiştek naxeyirî yani. Esar ew in. Neşre neşre muşterek in. Neqaba me û Şamê û Helebê û her derê di yek e. Em nikarin va tecawuza bikin yani. Em gelekî spas saet xweş. Ser çavên me ser Helebê ser çavên. Tavşanê jen hem têne beşê dîsa beşê deqîqê heye em xwişka me re Selwa Husên re ew jî karmendê tunduristî li teqîqê kar dike tu xwe sanê tixeleka me. Şeway di başî piçkî westayê qisûra me efû ke. Em hatin ev berkêşek û ev nakî ev alavê ê xezatê xwînê ev. Cihazê me ê xezata ya. Ew çi çi xeza di ser hûn çêdikin? Xeza bi şikil am çi dema yetê xeza tem ser dişixulin. 24 saet ew jî 24 saeta vekî pê ketiye. Çi çiqas rojê hûn dikarin heta çend testa çê bikin û li vekiriye bora? Vekiriye 24 saeta me xwe vekiriye. Û çend karmend di teqîgehê de kar dikin? Teqrîben 15 hene. Û ser sê sê werdiyatin. Sibî werdiyeke û biştî nîvî werdiyeke û newbat werdiyeke. Û nexweşê û her kesî nexweşê razayî gor got doktor Gor taleba me wan em dimeşin. Û ji alî xwînê wa vejikê hemû tije hemû tije amade ye. Karê we çi çi gaznê we çi heye ji taban dî westayê we çekî. Gazê me nîne bes meşxweya mezin e û giran e û şixul çikî giran e bes. Û heş xwane jî ki ji alî nexweşiya tê eti kermendê ê dixwînê de dişixulin ew jî ki dibê heş xwe jî hebin xwîn. Elhamdulillah heş xwe. Am heş xwe. Karê xwînan xweş awar dikin. Erê cibarî ekî de xwîn neqlê vê heş xwe hebê nexweşî zehf a. Spas saeta te xweş bê gelek spas. Ehla sehla. Tamşanê hêja weke we dît nehmet ne beşê hewarî ew nake li aliyê bin gotî taqa taqa xwar de ye bin erdê de ye li nexweşxana Sûrî ya pispor. Li vanê me Doktor Rewan Behcet Omar a pisporê nexweşiyê hundirîn e. Xira tê xaka me. Çator başî seheta te çawa ye? Doktor em dît ku gelek doktor vir kar dikin ev yanî çend çi pê çi beşê ev ji taybetî hene li vir li ê hewarî. Niha li vir li beşê hewarî yanî daymen herdem textorekî hundirîn heye. Yani ser meda 24 saeta mustemir textor heye yani li vir isafê. Daymen li vir rûniştiye. Daymen rûniştiye. Tiştekî baş heye xelek yani 24 saeta mustemir textor heye li vir. Hemû yanî nexweşiyên têne vir ew karibê wa yanî çareser bike wa çareser dike. Xwedê dibînê mesela halet zehmet a textorê ê pispojê bê mesela yekî gurçika bê yekî dil bê tişkî wilo bê ew yanî pê diştexilin ê ê goy pispor ew textor bêje tê meşfê. Yani tiştê sivik hûn karin hûn bimeşin tiştê sivik. Erê yani tiştê mesela tiştê wilo wek gotî tiştê sivik bin nexweşiyê grîp bin mesela Ê ku nava wa çin, meselen ev tu pişk ew pê vedabê yekî ku çi yanî tiştê wilo meselen wek bêjin tiştê yanî ku karibê bimeşênê textor li vir bimeşênî wa dişênî malê. Textor meselen dît nexweş hewceyî ku li meşfeyê razê yan halet meselen pir zehmet e wilo dibakê ê pispor ew tê wî cewîna nexweş dibînê. Turam dît pê şeş odê we li xwe hene li cihê hewarî. Erê erê. Herekî hûn nexweşan lê dirazên carine û li gor nexweşiyek bêhnvedanek ji we re Ne ev niha li vir sê ode di beşê hewarî de hene. Yek ev niha ya oda weke bê cirahî ye yanî. Û her dukê dî erê û her dukê dî ê nexweşiyê daxiliyê ne yanî. Em yanî hemû nexweşa dimeşên mesela nexweş tê vir mesela me dîtekî lazim e mesela mesela hadis bû Em bakin ê cîraha amê ew tê bije. Ev nake ew jî her odek sê çar text jî tê de ne. Erê her odek sê çar text. Ew karin kêlîkê de hûn pêşwaziya belkî 15 nexweşa bikin kêlîkê de. Yani nexweşî gotê mesela çar pêncek de mesela bi hev re werin çar Oda gelek hûn text. Erê text yani teqrîben şuxlê 12 13 texta di vir de li beşê hewariya. Em nexweşa dibînin tam. Xwedê em karibin meşên yani nexweş mesela ew bên rewşayî baş bê, karibin herî malê yani em ê dişiyên malê. Me dît mesela rewşayî ne baş e. Em dakin ê textorê pispor ew vêca nexweş. Tu nakî beşê ê neştergerê weke çi tiştê biçûk hûn karin bimeşin li vir dê? Li vir yanî meselen hemû meselen birînê ev birînê ev ê sivik yanî ê sethî de be meselen carna ev ê alîkariya ya sivik ya ya hewarî. Ya hewarî carna meselen weke xele hebin divegerênin tiştê wilo yanî tiştê ku karibin di vir de di yanî sabê bimeşin wextê emelî jê bibe yan meselen texdîra am jê bibe wî dibine Beşê emeliyatê. Tu wekî yekî xwedî hatî jî ev qezek hatû ê qezayê jî hûn çawa dikin vekine bêjin ê niştirger gor. Erê nexweş tê mesela ez pêşî lê dimeyzeynim. Mesela çi nexweş werin pêşwaziyayê dikim. Er pêşwaziya pêşwaziyayê dikim. Pêşî mesela hat nexweş hat hadis ez lê dimeyzeynim. Ez wîna dimeyzeynim rewşayê çi ye, çi jê lazim e mesela sûretek jêr bivê, îkok bê, tiştek bê ez dixwazim heta wilo bikûn textorê em dişexîne mesela textorê ê ciraha amê re, textorê azmiyê re ya ciraha esabiyê vêca ew tê vêca weke şixulê xwe berdewam dike. Tu rana nexweşê birîndar bê xwîn ji we tê hûn çawa dikin ê xwîn ji we tê xwînê ji we çawa peyde dikin. Çî ca nexweş were mesela xwîn jî were em mesela nexweşê nezfek hebê çilek hebê em dagitên wir şaşê em heta ji me tên sekinên em jê re werîdekî divekin em sîroma de dinê de musekinek hebê em dinê de tiştê wilo yani tiştê îsafî em jê re dikin heta dixtorê ê pisportê ew wext hûn de nekbe çi tiştê ewla nexweş tê vir. Em hemû tiştê karibin em jêr diqedimîn yanî. Ca nexweş tê meselen dilî sekiniye em meselen in'aş in'aş dikin em dermana dinê de em in'aş dikin heta vêca em meselen cana sedma kehreba sedma kehreba jê vê em sedme dikin yanî di vir safê de her tişt heye em karin ji nexweş re Heş tiştê dermanê ê hewarî û tiştê dermanê hewarî hene erê çi dermanê hewarî hebe meselen ê ku çi meselen ê meselen heta sîtamol bigire heta adrenalotropîn hene di vir de. Tu ji xwe ev tiştekî balkêş cem ev nexweşxane Swîd ya pispor ev belkî ev sîstema te taybet e û textorek ce hertim li beşê hawirê Erê li vir textor de mustemir heye yanî ser me da 24 saeta textor li vir heye textor vir saavê ev jalê nexweşxanê ve li vir yanî. Erê erê nexwe yanî nexwe Gotî ji karmendê nexweşxanê ye. Ji karmendê ji karmendê nexweşxanê ye rêveberî ew na yanî xistiye vir de li saafê dirûnê 24 saeta textor heye yanî û nexweşa dimeşîne karibê bimeşîne ji xwe dimeşîne dît mesela halet piçkî Yani weke bêjî textorê pispor bêhtir jêr bivê ew dibakine wî. Ew pispor li gor gor bêjin xwest bixwazê yan li gor bêje ê cewan. Herê tabii. To ji çi yani dikarî ji temaşevanê re bêjê temaşevanê Rojava TV re bêjê ji aliyê tiştê hawarî hûn dibînin li vê dirê. Bo şêt nera bikî şêtê tenduristî. Şêt yani gotî ê sehî. Şêtê sehî wellahî ême li vir mesela em gelkî hadisa dibînin. Hadisê Em xwe şêtna ê hatûçûnê rastî. Welatiyê me bike erê. Erê yanî bi rastî yanî ji ber gelek ji xelkê me yanî seyara bi sureteke gelkî xurt tajon. Şoyê dînbûnê ya. Şoyê dînbûnê ya. Motora gelkî xurt tajon. Ê seyara hene gelkî xurt tajon yanî yanî di rojê bikî pênc nexweş pênc heta deha ê hadisa têne vir. Hero têne vê dirê. Hero têne vir yewmiyen yanî her ro pênc heta deha ê ku nexweş tên ê hadisa ne. Sebeb rastî pir bilind e. Ev kolanê teng û ev tirmêlê zehf û ev kolanê teng û ev riyê xirab e û ev seyara xurt in û sîstem nîne. Sîstem nîne. Gotî nabê wala bi trafîk halo halo. Erê erê yanî xurt dimeşê ne ne iltîzamê bi qewanîna dike ne tiştekî vêca nisba yanî hadisa gelkî bilind bûye. Ev meselen em karin şîretê Gelkî jî gotin jî rewşa gelkî xirab e jî bike her deh jî zat mekek li vir çû Jiyana xwe ji dest dabû. Herê herê ca. Yani hero çi li dibîn dî. Tiştê wilo hene hero hene. A hinek tên hadis sivika tişna sivik ware çê birîneka hinek hene. Şifêra re û taybet jî kir bira xurtê me re ê delal ê go motorê wa hîn û Wallahi ez şîretam ji ware hêdî bajon bi rastî yani û mesela wa wa hac wa derek qut kir teqatuek hêdî hêdî bajon yani bi rastî piraniya hadisa çê dibin ser teqatuata û ser ji ber xurtbûna zêde yani. Û ji aliyê dî ve mesela alem heta ji wer xasin vê dihavînî de xwarina cahiz, xwarina yanî metama kêm kirin bi rastî heta ji wer ji ber gelek halet dibînin ê ji herî bar çêbûne, nava wa çê diverşin hemû ji xwarina cahiz e yanî ev jî mikarin şîretê bidin. Xwarina malê. Xwarina malê bixwin xwarina malê çi bê baştir e. Turan ji min re behs kiribe Eliyê ji aliyê zaroka wan çi hatin textorê zaroka ji cem heye. Xwedê textorê zaroka ne bes yanî mesela çilo tişkî isafî nexweşeke mesela zarokek hat اختلاج dibe. Belê erkerê ku heta اختلاج dibe tiştî wilo mesela gelkî çîk be irticayî daketibe mumkin em çikî jêr biqedimên heta xwedê zaroka tê. A. Çi tiştê zaroka berkeş dibînê li vir têne bir saet. Xwedê hemû yani hewarî de hemû tiştê yani. Zar ar ego hara serwane bi girî pêna ego ego bihna wa çik he ego mesela اختلاج yani ji hemû tiştê bes piranî mesela ê zaroka germahî serwaye yani. Sadat hoş tu spas spas. Helal selam. Tavşan hêja ev nake ev beşê guhdana zarokê ê berî xwe tê xwe çêdibin çûçik çêdibin ê got dixine qetremîza de weke zimanê erebî dijin de hewa din incubator ev nake li cem wan nake şeş heft alav hene û du alavên taybet hene ê fototerapî ê got ji çareseriya rehnikê ji war çêdikin bi erebî dijin wan nake xewasa wertikê hene Ev taybet ê ku nexweşiyê zarokê biçûçik ê ku cem wanakê zerka zikmakî bar çêdibe ji xwînê xwe tê xwîna wanakê dihelê. Rastî em dixwest te dixwekî zaroka li hevakê me li vir hebe niha ji bo hinekî ji me re ser va eleva guftûgo kiribe mixabin niha kesek li vir tune. Ev jî kê beşekî taybet e ji beşê ê nexweşxane ya Sûrî a Pîspor. Temaşan hêja niha hatina taqê çara li aliyê nakê odê nexweşan a. Mêvana me xweşka me hemşîr Firyal Ibrahîm a. Xirêt xwe Firyal. Çawa başî seta te xweş bî. Karê we û çika we te xweş razî. Hûn çend hemşîr vê de kar dikin li Anha em sê heb dewam dikin. Her li vê taqî bi xwe yani. Vê taqî em sê heb dewam dikin. Em her sê saet çar dest pê dikin heta heştê sibê. Em minawibin heta heştê sibê em karê xwe li vir dikin. Û 24 saeta û sibeha du de heştê sibeha navbak di dibelişe saet heşt heta saet çar minawbak di dibelişe û car di minawbak din saet çar heta heşt wilo berdewam dike. Hûn çawa dikin ji bo alîkariya nexweşa wan kê ji bo dermanê wa ji bo weke bi zimanê erebî dibêjin luzûm hûn çawa didin wan kê hûn çawa Taban rûpelek me heye di wê rûpela hanê de dermanê wan heye luzûmê wan nexweşa heye heseb diktor çi ji me re danî em li gor wana em dimeşin. Luzûmê wan her şeş saetan e, her 12 saetan e, her sê saetan e heseb meselen sewailê wana ev heme dema diktor datîn çilo diktor datîn em li gor telîmatê diktor dimeşin em van nexweşan alîkariyê dikin. Şaf ya ke nexweşiya vê ji neştergiriyê xilas dikin weke ê qeyserî bê çi hûn çawa ew çi were Ew jî ê qeyserî jî heseb dema qeyserî ji me tê hazirkiriya wê na heye. Em him çekê ê emeliyata em didin wan em wan hazir dikin. Qeserê wan em datînin, sîromê wan em datînin. Divê litirkê du litra bisîn berî emeliyê heta derbas dibin emeliyatê. Taban bikûn wextê qeyserî bi berê hatî haziriya wê qeyseriyê dibin. Wextê wîlade bi em fehs dikin, em dinerin bê kanî haziriya wê wîladê heye, tune ye, hazir e ne hazir e. Wî çaxî ê li gor wê na jî em dimeşin, em haziriya wê wîladê dikin, em wê derbas dikin cenahê me xadê li tabqê pêncahiyê. Li wir em wê wîlada wê na temam dikin. Xwe pisporê te yê seriyê jî ke, hemşireyên seriyê jî ke. Hevalê te jî hemû pispor in yanî. Ê bar nema bar şehade bar hene yanî. A a. Ew jî şehade bar hene, ew jî qebalê temrîd in. Xweşiya fîna ke nexweşek rewşa înakî şev taybet û xirab hûn çawa dikin? Li gor telîmatê li cem me em pêr dimeşin, li gor yanî em li wê nexweşî em teqyîma wî nexweşî dikin, em lê dinerin. Çi çi tiştê jê lazim be, çi dermanê ku hebe jê re em derbas dikin jê re. Em meşîn em didêneyê. Dema em derin ino ji asta wê derket em tewasilê bi doktorê wî dikin û li gor telîmatê doktor em meşînin. Gelkî zehmet e doktor. Gelkî zehmet jî hatin me re ket mecalê înayê de em van endamê înayê dikin, înayê tên mudaxilê dikin em wî derbas dikin înayê. Xweşafiya çi tiştê û li zehmetî di karê we de hene? Xwedê zehmetiya di karê me de rastî zehmetiya min em ku em dibînin em kêf a di wecihê nexweş de. Miletê me de wextê ev meselen milet dibîne ino em vê erîkariyê dikin, spasiya me dikin, em dibînin ino yanî ji me razî ne, nexweş dema ku ji me re dibê saeta we xweş we çî kir em vê niha gelekî xweş bê. Bes carna jê jî yanî zehmetiya ku em dikişînin murafiqên ya nexweş in. Muhawele mesela mer dikir em war dikir ino em atêxin astkê de ino ev derman ji te re ye textorê te wilo gotiye em vê niha karin bi te re bikin nagê fikrakê ino zêdî em nikarin tecawuz bikin ceraatê dermana hene mesela ana nexweş musekînata dixwazin di tabqê me de nexweşê me mesela gelekî em dilozan sîrokalem îstîmal dikin Hedekî wê na heye. Gor gor got doktor gor gote. Ji mer gotiye. Derbas kir. Na taban nikan derbas kir. Nese nexweş yani. Di vir de nexweş xwe aziz dike wek mesela doh nexweşkî me hebû. Ez dibêjim me wallah çê nabê dibê na ez gelekî ez dêşim divêt erîkariyan bikim ku ez nikarim. Ceraakê me muhedded heye ez didim te. Zêdî wê na ez nikam derbas kim. Em vana piçkê. Astak jê şê hedê nexweş tehmûl ke ne ku hemû. Divê divê nexweş jî erîkar bin mer em jî bar erîkar bin. Îca bes ev ast yani em digên vê astahanê ku Hinkî êş yanî ev vê êşa ha dikişînin ku carna teawun di neqeba me de malbatê de ya di neqeba me û nexweş de tune be. Em vê nehanî em dikişînin. Cayê nexweşê zarok hûn ça dikin nexweşê zarok? Nexweşê zaroka wellahî zarok ji xwe yanî mişkila zaroka nikare ji ser bê zidêşin. Nikare ji ser bêje ino wella ez ya tî me ya ez birçî me ya filan deverê min dêşe. Li gor elematê wî nî heyewî ê vê zarokê em derbas dikin û li gor tiştê ku ew zarok Mer mesela zarok îxtîlac cem me hebû. Dema me dît îxtîlac bû me dermanî nadayê zarok rehet bû. Em zanin ew zarok xelas îxtîlac pê re hebû. Em binêrin mesela zarokek nepixiye, zarokek aciziya dike em zanin ev zarok emeliyat kiriye, xazat pêr çêbûne, îcbarî biçike aciziya bike heta we xazatê ya dirixîne heta mirtah bibe. Sada te xweş bê. Tê gotin gezewî bê ji qenta rojava re ji temaşa Ji xwe min ji bîr kir ez bêjim jî muesesa Berzanî dermana ji me re tîne. Ew dermanê hanê rastî erîkarî bi millet re ye. Ew însanê ku tê cem me derman cem wîna meselen îmkaniyatê wî tune bin em va dermana em mecanî didin wana. Derzîn in, sîromat in, çi tiştê ji me re tê em didin wana mecanî em spasiya wan dikin. Dermanê ku ji we re tê bê pere û dine xweşa bê pere. Bê pere ji me re tê em jî bê pere didin. Û heke xelk jî bide meselen heke alîkarî bidin we weke Ew jî dema munezematên dijî tên, dema millet meselen dema di nexwe meselen di tevdîrata çêdibin, dema meselen êrîşê şer çêdibin gelek hene erîkariyê dikin ew jî belaş em car de dikin. Heta textorê me heta meşfe jî erîkariyê ew jî beş dike ino ev erîkariya wan bike belaş em wî çaxî belaş em didin wana. Sata te xweş be. Te xweş be. Ehlen sehlen doktor. Ehlen. Hem hatine beşê guhdana nexweşiyê dil piştî qestera û piştî neştergeriyê jî kêm. Ev beşekî taybet e, ev jî kê li taqa pênca ye ji nexweşxaneya Sûriya Pispor. Dor şeş heft çawa heşt heşt textê de hene. Niha mêvana me ya pîspora bencê Rosîn Ferhan e. Ew nake karmendê tenduristiyê nexweşxaneyê jî kar dike û pîsporê ê bencê ye. Rosîn tu xweş nada tixalka me. Sax be Rabbî lê sax be hûn baş bin em baş in. Sax be. Em nake Rosîn em nake nexweşiyê piştî qesra xwe dikin têne cem we li vir. Heta heta çend nexweşa jî hûn karin Em bi ladê pênc heya şeş nexweşa qebûl dikin li vê dera. Nexweşê me ku ji qestarê derdikevin tên cem me. Taybet ev înaya qelbiyê ye. Bes nexweşiyê ê dil tenê. Tenê ê nexweşiyê dil tenê tên vê dera li cem me. Îcraat ê ku em ji war dikin piştî ji qestarê derdikevin. Nexweş dikeve bin muraqebeyê ser ecîza. Ecîzê monîtor şexalê. Şexalê 24 saeta nexweş cime dimînin. Taban bi muraqeba elemat heyewiyê derman bi lazimî tiştek hebim. Ji xeyrî nexweşiyê qestarê qelb meftuh tên cime. Yani niştirgeya din jî ew ji têne bide. Mesela ku qelb meftuh hebe tên cime muraqeba wan dikin. Ew belkî bêtir dibir dibin çend rokî zêde dibin bêtir ew nake heta baş. Yani Dok jî dibe 48 saeta li cime dimînin heya ku dixericin taban û Ji aliyê nahiya dermana dem li wan qatenê, ji aliyê niaşatê qelbî ku tên cime em karê wan radibin. Ev em çend karmend vê dirê hene li vê beşê? Em teqrîba 11 şexsan in. Di minawbê em du şexs dimînin. 24 saeta hûn e? Na, ji heştê sibaha heya di duê nîro di minawbê sebahê ne. Evane ê her roj yewmî tên û ji di do heya heştê sibaha a dinê rojê 18 saeta em di minawbê ê Leylî tên em Yani li vir karmend 24 saete hûn herin li vir. 24 saet Û dermanê ê ji pêwîst nexweş e derman hemû cewab peyde dibe derman. Hemû derman. Û xwîna hûn nake. Ji edwiyê dexit, ji meyata, ji dermanê sikerî, ji dermanê recefanata, recefan û zeynî û wan tiştana, ji teseruata çi dermanî bixwazî. Yani tiştek nîne ku ji dil re lazim lê li vir heye. Ne ji bo ji xwe zan temaşa zan. Mustehîl. Çi bixwazî li vir heye. Nexweşxana Rûsî ête tê pisporê ê bencê jî ke ête ji aliyê heke nexweş cana ew jî xirtûyên bixine xirtûya de ji bo hilmê wana kî ew jî cem hemû çi hene. Hemû edewat, muedat hemû tişt lazim bibin hene. Ji xwe li vî beşê jî oksîjen jî heye. Menfese jî hene û oksîjîna adî yê stiwanê jî hene. Belkî nexweş cana wan hene cem we nexweş ne li hişê xwe jî li vir. Henin em wan jî wek dibînin du menfese cime henin şexal in. Înşallah nû kesek bi hacet nabe bes ino heye. Ji nexweşê ku ji we re pêwîst be heye cem wan. Heye. Heke tiştek nexweş tê bû piçkî û bi şixulî neke yanî jiyana wî neke xerbit tişkarî ku min çawa dikin hinga. Dimînin cime bes em muraqebayê bikin û mutabaa bikin û ser bisekinin. Mesela tiştê lazim em dikin û tiştê mayê dest re bila. Û nexweşiyê kar bor dikin dixtorê ê kar bor dikin ji bo nexweşa ê pîspor. Ê qamişlo hemû kin û ji kê re vekirî yanî kî bixwaze. Bi xwedê henin diktorê miteaqid bi meşfêr henin û diktorê li cime yanî ê ku em hertim wan dibînin li vê dera jî Dora pênc şeş heft heba jî heye. Û ji nexweşa giştî re vekiriye. Ji nexweş doktora vekiriye. Doktor ji derve jî bixwaze nexweşa xwe bêne vir çê dibe yani. Çê dibe. Çi tiştê zehmetê hûn di karê xwe de dibînin Rosîm? Ê bi Xwedê zehmetî wek dibe di minawbata de illa hebin. Yanî teab heye, seher heye, qeleq heye. Her nexweşî ekser tirsê. Cibarî yanî nexweş wek dibe heta insan nav li pê insan de yê nû. Cibarî wê tirs hebe, wê teab hebe û balkişandin jî heye. Divê tu 24 saet şiyar bi, li ber nexweş bi, dexta wî bi, ji dermana bi, ji dexta bilind bi. Em hemû tiştî dikin. Her nexweşekî jî heye kaxezek pê re hûn kontrol dikin dinivîsin Em hemû tiştî tansiyona dinivîsin wî her tişt ji hejmara nebdê ji eksecê ji elamet heyewiyê kamil ji sadir û warid ji dextê em hemû tiştî dinivîsînin lîsteyê li cime heye û ji xwe lîsta dermana jî heye diktor jê re diwesifînin didin û tiştêk lazim be em bikin em wê jî diqedimînin. Û ala vê ê guxtê heke dil bisekinê ew cihazê şok ew DC jî ew jî Ê sedmê ew jî heye hazir e. Ew xwe ya ya ECG jî heye her tim heye. Hem hem tişt heye. Medexat henin ECG heye cihazê sedmê heye hem tiştê Tiştê pêwîst ji nexweşê re hemû cima. Çi tiştê pêwîst ji hemê tiştê pêwîst ji nexweşê qelbiyê re lazim hebe li cime mewcûd in. Tê şîret ne bêje ji temaşevanê Rojava re. Şîret ne taybetî. Bi Xwedê şîretnî taybetî tune in bes wek em dibêjin in û nexweşî ji Rebbil Alemîn in. Bes însan li xwe miqate bijî zêde yî. Her derdekî dermanê wê heye ne? Erê. Gelek spas. Heta Hello sehlen ser çava doktor. Tavşanê jî nehatine beşê neştergeriyê, ew nakê taxikî taybetî hemû dê neştergeriyê ne. Mêvanê me Mihemed Şêx Mûsa, ew jî berpirsyarê ev beşê neştergeriyê ye. Xweş hatî taxika Mihemed, çawa tu baş î? Heta te çawa ye, Xwedê ji te razî be. Heta binakî em binakî odê neştergeriyê hemû. Çend odê neştergeriyê cem wan e? Pênc in. Yek tecmîl e û yek ho fetih betn wayê û yek a qelbiyê ye û yek a ezmiyê ye û yek a bolê ye. Ev her pênc qae 24 saet cahiz in. Oda herkî başqa ye. Başqa ye. Û alevê jêr taybetî dûr de. E, giş cahiz in doktor kîjan deqê emelî tê em cahiz in. Hewarî bi kengî be. Hewarî bi kengî bi teleqnarî bi wala fetih betn bi hewadis min cahiz in. Ev nakê hûn heta heta çend neştergehê pir germ çêkin? Doktor em karin heft emeliya hev dur çêkin. Yani kerwendê we heye tira. Taqimê me hene. Çend kerwendê we ne ê ji aliyê Mesela cerah heftin û texdîr heftin. Ha. Ê karê kar bortê çine pîsporê textorê bora. Çi textorî bixwaz cem hem peyda. Kî textor bixwaz ê vekirê şam. Şirkene doktor te çi bixwaz hede cahiz. Birka Ahmed Tijbir Muhammed Tijbir behs kir te guhayê cem ê beşê çava jî û ê guhayê. Ê qalbî ê çava jî ana kêmê şe mehkê cahiz e. Ew neke tê mikroskopa tê vekin. Kiş cahiz. Û ê neştergeriya ew nakiya dil dilê vekirî. Ew jî cahiz e. Kîjan deqê me cahiz e taqmê me. Muhammed ji neştergeriyê derxistî kusura bake bî karê te jî kê hebû. Ev hûn çend yanî şev û ro heye? Şev û ro 24 saeta vir mexber cahiz in, cê eşea cahiz heme tişt anî çilo muwatin tê veger lo destvala venager anî. Nexweşiyê qezayê bin ê Heme tişt dibin. çika bin cî. Muşacera. Û ê sibav nake we tomarkirî dikin ev ê nexweşiyê mesela neştergeriyê ê ser ê ne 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 hewarî. Na na ew heseb û ew dixwazin. Gava aba me hinek tên dixwazin emelî ana çêkin dixtor cihaz in. Kîjan deqê be em karin cihaz. Û piştî nexweş xwe ji vir derkevin çi dike ji were piştî ji. Ca derin cenahek qismekeyê taybet ew îhtîmamê din wan. Miraqebe heye û înayê heye ceme. Û ji aliyê tê dî ji hêwa girtiye kesek derbas nabe min ke ji bo yê illek û cihê xwe hemkar jê kes wa xas hebine. Û ji aliyê paqijî û taqîmê ve çi dikin taqîm. 24 saeta emanê me paqijkirinê hene paqij dikin û taqîm şegal e. Em nasekine vir. Tê şet her tişt nabê ji temaşevanî ware. Na saeta we xweş xwe pêwîstî me tune ne. Gelek spas. Saet xweş. Gelek spas. Temaşevanê hêja ku dît ev nakê ev beşê guhdana girîng e. Li vê dirê dor 11 texta heye. Ev ji bo nexweşiyê ê ku ji hiş ketina ya nexweşiyê piştî neştergiriya gelkî giran bê ya dil bê yan neştergirîka ya mêjî bê yekî gelkî giran bê Nexweş tê dibîne heta vegirê ser hişê xwe û baş bê herî merka. Li vê derê dor 11 texta ku em ji gotî niha li vê derê çend text hene nexweş tê de ne ew me dernexistin û dij li de dijkê odek başqa heye sê textê tê de ne text ew nexweşiyê wanakê ji xelkê wanakê divedin ji bo nexweşiyê divedin ji bo dûrî xelkê ku ji xelkê diparêzin weke erebî dibêjin de ê nexweşiyê ê ezil. Ev nakê weke hay we dît ev nakê beşê guhdana girîng ez van erebî dijin îne muşedê îngilîzî dijin ICU. Wilo em têne dewa programa xwe ya derd û derman li ser Kanal Rojava TV weke we dît nexweşxane ya Sûriye Pispor bajarê Qamişlo bû. Heta yekşemba werê dem pênc xeleke nû ya derd û derman li ser Kanal Rojava TV. Hûn bên xêr û xweşiyê de dewamê xweş gelekî spas bi xatirê we.